Dadgeha Destûra Bilind dosyaya girtina HDP'ê bi hinceta ku ji hêla teknîkî ve ne temam e li serdozgerê amadekar vegerand. Wate, delîl û îdiayên ku li dosyeyê hatine bicîkirin ji hêla naverok û şiklî ve têra wê nakin da doz bê vekirin. Li gor nêrînekê Dadgeha Bilind ji ber biryarên xwe yên berê û peymanên navdewletî ne alîgirê girtina HDP'ê ye. Lê li gor nêrînekê jî ew îdianame bi lez û bez rojek beriya kongreya MHP'ê hatiye şandin û dozger ew weke diyariyekê bo MHP'ê amade kiriye. Ji ber ku herî zêde MHP dixwaze HDP bê girtin. Lê diyar e biryar çi dibe bila bibe, ew mijar dê bibe sedema qeyraneke hiqûqî û dadwerî. Serokê partiyekê bi israr radibe û dibêje, Ez îllahî dixwazim HDP bê girtin. Heman rojê îdianame bo dadgehê tê şandin û roja din kongre heye. Ew nîşaneya wê yekê ye ku ji bo wê partiyê ew îdianame hatiye diyarkirin. Eşkere ye ku di îdianameyê de pêwendiyên HDP û PKK bi awayekî pêwîst nehatine diyarkirin. Em niha nikarin bêjin ku dadgeha destûrî bêalî ye û her ku diçe ji dadgeheke bêaliya destûrî derdikeve. Ji bo vê meriv nikare texmîn bike bê ka dê biryarek çawa derkeve. Lê ez di wê baweriyê de me ku dadgeh dê pabendê azadiyan bibe û daxwaza girtina HDP'ê red bike. Di sala 2015 an de AK Partiyê bi teklîfekê xwestibû girtina partiyên siyasî ji holê rabe û girtina partiyan êdî pêkan nebe. Ew weke qanûn hatibû qebûlkirin. Niha tevî vê qanûnê tê xwestin ku HDP bê girtin. Beşeke zêde ji AK Partiyê jî ne qayîl e HDP bê girtin. Ger dadgeh biryara girtinê bide jî, ew biryar li gor qanûna heyî divê li parlamentoyê jî bê pesendkirin. Lê wê demê tenê MHP, beşek ji Îyî Partî û beşeke biçûk ji AK Partiyê dimîne ku ew dixwazin HDP bê girtin. Lê li gorî arîtmetîka parlamenê dengên wan têrî girtinê nakin. Di vir de mesele ji krîza dadwerî jî derdikeve û dibe krîzeke siyasî jî. Li gor nêrînek hiqûqnasan ew her du krîz dê rê nedin ku HDP bê girtin. Di demeke de wisa ku ji xwe rewşa dadweriyê hatiye seqetkirin, partiyên siyasî bê sekin givaşan li dadgehên bilind jî dikin. Bi taybetî desthilat vê yekê dike û pirsgirêkên cidî yên dadweriyê hene. Ew jî dike ku bêalîbûna dadweriyê têk biçe. Ji xwe rewşa dadweriyê hatiye wêrankirin û ew rewş jî dê kêşe û problemên mezintir û cidîtir bi xwe re bîne. Piştî ku îdianame li amadekarê wê hate vegerandin, tê payîn ku kêmasiyên wê bêne dagirtin û careke din ji bo dadgehê bê şandin. Bo vê demeke diyarkirî nîne. Egeriyek heye ku ew dem li ser daxwaza AK Partiyê dirêj bibe û bête rawestandin jî. Lê eger careke din li dadgehê vegere û dadgeh biryara vekirina dozê bide, a wê demê pêvajoyeke nû ya krîzan dest pê dike. Di dosyeya heyî de pêwendiyên dema proseya çareseriya pirsa Kurd zelal nînin. Eger ew tê de cih bigirin, wê demê hikûmeta 2014 an jî tometbar dibe. Di warê girtina HDP û dosyeya girtinê de nakokiyeke gelekî mezin li pêşiya Dadgeha Bilind e ku ew nakokî jî Ji hêla hevserokê berê yê HDP Selahattin Demîrtaş ve hate zimên. Demîrtaş dibêje eger tê xwestin ku HDP bê girtin, lazim e AK Partî jî bê girtin. Ji ber ku proseya çareseriya pirsa Kurd bi ser daxwaza AK Partiyê yan jî hikûmeta wê demê hatibû destpêkirin û pêwendiyên digel Ocalan û pkk yên HDP'ê jî li ser daxwaza serkirdeyên wê demê hatibû kirin. Demîrtaş dibêje li ser vê yekê eger HDP bê girtin bi heman hincetê lazim e AK Partî jî bê girtin. Ew nakokî diyar e wê di demên pêş de ji bo Dadgeha Bilind pîvana sereke be di warê girtin yan jî negirtinê de. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.